Silav û rêz û bejn tewandin di ber her dilopeke xwîna ku tê rijandin li ser rixaxa Kurdistanê di rêya azadî û demokratî û tenahî û wekheviyê de. Malbatên şehîda jina Kurd landikên her serhildanê şoreşê. Kesayetiyên olî û civakî, serkirde û kadir û heval û layengirên Partî Demokratî Kurdistanê Sûriye. Tevda bi xêr û selamet em spasa hatina we jî dikin. Hatina we nîşana dilsozî û wefadariya xwîna şehîdê we ye. Şehîd rûmetê gelan e û li cem her ol û ayînê jî xudanê pilê herî bilind in. Ev şehîdê îro em li mihraba wî şehîdên Basir şehîdê Pêşmergê Roj ew jî wek dihê her wek bi hezarên xortê wek wî hez dikirin li ser vê xakê li vî welatî berevaniyê û berxwedanê bikin lê mixabin derfet nebû. Kes ne xwe bi wekalet rê neda ava xorta, ew xort neçar bûn berê xwe dan aliyê diyê Kurdistanê. Li wir îrada va xorta, hikmeta serok hişt ku rêzek hêzek ava bibe û ew hêzek netewî xizmetê di ber her çar parçeyê Kurdistanê de rojekê karê bike. Ew hêz hatine perwerdekirin bi rêbaza pîroz, rêbaza kurdayetiyê, rêbaza Barzaniyê Nemir. Her wiha hatine tedrîbkirin li ser destê Hevpeymana Navdewletî bi şêweyekî akademî bûn wek hêzek leşkerekî fermî. Ew hêz rûbirûyî DAIŞ'a rûreş bû, dastanê lehengî dirist kirin. Her wiha ew nifşa we vê hêzê rûbirûyî leşkerê Malikî, hêzê Malikî û Heşda Şebî jî bû. Û şahidê wêna jî Sihêla û Berlê ew serpoşa Amerîkî ya herî hevçerx ya Îbramiz rûxandin û Serok Mesûd jî pesna wa da. Ev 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 xort zarokê me ne, kurê vî welatî ne, ê vê xakê ne, pêdiviyê vegerine vî welatî û wê vegerin jî. Wê vegerin ne dijî kesî. Ew heta nevegerin jî emn û aram û îstiqrar jî li vir çênabe. Nîşan e ku em li vir em di welatê genim de ne û em nanê garî jî dixwin. Em li ser behra petrolê û gazê ne û gazê ne em bêgaz in. Xwişk û birayên hêja. Wek hûn hemû dizanin ev 10-11 sal in welatê Sûrî tişî xirabûn û koçberiyê û kuştinê û xirabûnê bûne. Em Kurd jî beşek Sûrî ne, bên her vir. Em jî bê behr neman. Em jî me şehîd jî dane. Koçberî çêbû, welatê me jî êşaye. Em neçar wek Kurd me dît wekû Partî Demokratî Kurdistan di destpêka vê şoreşê de. Du tişt tên xwestin yek jê yekrêziya me ya Kurdî û alava hey xurt e ku em karibin berxwedanê ber herêmê xwe de bikin ya di doyê jê em li aliyê opozisyonê bisekinin dijî vê rejêma setemkar ya ku bi dehê sala em hiştine bênasname û Hizam bil Erebî û êş û azarê bi miletê me de anî. Ya ewilî me gelek hewl dan û 26 heyva Oktoberê 2011 de me karîbû serê 80% ji miletê Kurd bixin yekrêz ne pev û partiya û kesayetiyên niştimanî, hevrêzên xorta û jina me karîbû Encûmena Niştimanî Kurdî ava bikin. Bi navê malbatê şehîda em xêrhatina we hemiya dikin, hûn hemî jî ser sera û ser çava hatin. Ev hatina we nîşana wefadariyê û sûrdariyê ji xwîna şehîdên we re. Şehîd ne tenê şehîdê malbatê xwe ne, lê belê şehîdê gelê xwe ne, şehîdên rêbaza xwe ne, şehîdên mirovatiyê ne, şehîdên rêka aşitiyê û azadiyê ne. Em dibêjin hûn hemî jî bi xêr hatin ser sera û ser çava û helbestek ya me he navê wê Hozanek bo dayikên şehîdan. Ey dayikno ew namirin. Ey dayikno ew namirin ew xetîrên azadiyê ne di tariyê de dikin ronahî ey dayikno. Şehîdên we rawestiyane di nav axên xweşiyê de, hil bilind in wekî rojê, dema nîvro li wî esmanê nexuyayî. Ew in dengê zengilek reş lê dixîne ji serkeftin û azadiyê re. Ey dayîkên, ey xwediyên dilên birîn bi şehîdên bi şehîdên xwe bawer bin. Ey dayîkno reş kirase li xwe nekin. Rondikên xwe bikin ser hev, ji wana jî çeka çêkin, li wê derê em ê lêxin bi şev û roj, em ê şevê jî bikin roj. Wêran bikin ey dayikno temaşekin dilê roje. Yanî bizê û pêşmergê roj şehîd namirin, şehîd namirin. Spas ji we re.